Belê guftûgoyên zêdetir li ser vê babetê li studyoyê me mêvandariya Doktor Kawa Ezîzî endamê Mekteba Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye kiriye. Doktor tu bi xêr bê. Doktor ev civîna han ya ku al esas li Cinêfê were lidarxistin wê çê bibe di navbera we û TEV-DEMê de, encûmen û TEV-DEMê de? Ew civîn wek ku ez agadar im çênabî ji ber ku Encûmena Niştimaniya Kurdî îdî nema amade ye giftûgo bike bes ji bo giftûgo. Û aliyê dî wan giftûgoyan wan rêkeftinên ku li nav me çêdibe bo mesleheta xwe yê hizbî teng bi kar tîne û hêdî hêdî ew şer'iyeta ku hebe giştî dixe destê xwe û bi yek alî teserruf pê dike. Piştî daxwaziya her du senterên navbijîwane yanî ê tewesut kirine, yek ji wan a Democratic Projects Institute û ke xwestin her du aliyan nêzîkî hevdu bikin. Aliyê ENKSê got ême me merc heye ku em guftûgo carek dî li ser mêzê bi tev demê rûnên. Ew kesê ku bi me rûnê dibê xwedî beryar bin. Nabe em li ser mêzê biryarekê bidin ew herin Qamişlo biryarek dî bikin. Yanî biya xwe bikin. Ew tiştê ku em wan bi hev re wajo bikin dibê cîbicî bibin. Û bi talî terefekî sêyemîn damin lazim e. Eger bi wan re giftûgo bikin ême wek wek encûmen em ê werin. Em ê bîrûrayê xwe ji we re bêjin şeş heft şirût ana di raporê de jî hatin xwendin. Hûn bi PYD'ê re van bîr û bîr û bûçûnan munaqeşe bikin. Eger qebûl kirin ber ku ev şertê me ê rêkeftina Duhokê ne. Belê. Heger qebûl kirin û bi deman hebe em em ê bên ser mazê rûnên ji xwe berê em mutefeq in. Me mişkile nîne. Yanî mişkilek hebe li alî wan û ne li alî me ye. Û eger qebûl nekirin mamoste wê çi bê? Diyar e qebûl nekirine. Diyar e qebûl nekirine û ji ber vê yekê gerek 27 mehê civîn baya. PYD gotî bê şirût em ê werin rûnên. Ê bê şirût werin rûnên wê dîs wek Hewlêrayekê û Hewlêra di dua û dihokê bikin. Mane di Îslamê jî dibê El mu'mînu la yuldeğu min cuhrin merreteyn. Ê me sê cara me vedan. Mane bes e. Belê. Belê. Baş êdî wê çi bê madem eger win lev nerûnin û negihin tiştekî. Yanî ew jî niha li Rojavayê Kurdistanê xwe dîtine wek desthilat. Dî serêkeftina Duhokê ji xwe re kirin qazanc û û lêvegera siyasî ji tevî ku endamtiya xwe tê de rawestandiye lê ew hîn birêve dibin û û bi navê wê diaxivin xwe dikine şer'iyet. Karê wan dizî ye. Yanî wê şer'iyetê bixwazin ji me bidizin nikarin ji me bidizin. Em hene, em li ser erdê ne. Ê wan ji wan heye ku kesek nîne ku çekî çek ne çekdar be yanî bi çekdarî hebûne. Em ji wan re dibêjin ew tiştekî ku ew dibê mutexelif e. Ev fikrekî mutexelif e. Yanî çek tê û dere bes bîr û bawerî heger hat naçe. Ê me xelk bi bîr û bawerî bi aliyê me ne. Ew xelkê ku li derve li dijî wan in giş ê enekesê ne û ew xelkê li nav welat in jî zêdetir li serê sidiyê nabêjim 50 nizanim çi lê ekserî ne bi wan re û ne bi rêveberiya wan dixwazin. Yanî bira ew di vê qenaetê de bin. Yanî hetanî li giftugoyan digotin ku êwe em kesê hûn çi ne? Hema hûn serê xwe mezin dikin hûn sifir. Got baş ême sifir ew sifir bi te re kar nakî. Got na na niha na em ê bi hev re kar bikin were em ê bi hev re kar bikin. Êdî em ne sifir in. Bera her kes bizanibe ne sifir in. Wexta hêza min î çekdar tune bi ne mana wê ez tune im. Ez heme xelkek heye ez daxwaza wê xelkê me ez şari'a xwe me. Ber ku ew e 65 sal van partiyên kurdî resen xizmeta vî miletî kirine di nav miletê xwe de xizmeta wî kirine. Yanî ne hebûn bi çek e. Çek her wext tê. Belam zanebûn û we'î û bîr û bahwerî û hesta netewayetî ku ew hesta netewayetî 60 sal me di serê xelkê de çandiye, PYD'ê dixwaze were îro bi mûçinkê tak bi tak ji serê xelkê bikişîne. Na baba wisa nabî. Ew ew ê me şikole ne, şikolê netewî ne. Yanî medresê netewî ne partiyên Kurdê Sûrî. Rast e me peşmerge nînin. Bes her yek ji me pêşmerge ye. Pêşmerge aqil û qelemê ye. Me xelk bi bîr û bawer kiriye, me xelk bi kultur kiriye, me xelk me me xendeq li pêşiya tehrîbê di serê xelkê diçandiye. Ew bi salekê û di dua naçe. Hetanî niha yanî do do çûne 20 qutabxaneyê UNICEF ku hikûmetê ji Kurdan vekirî girtine. Yanî dixwazin tecihîla xelkê bikin. Ino ENKS fikra wê teng e el-qewmîye el-bîdaîye yanî netewayetiya seretayî. Ê baş e wextê pkk rabû got bê em Kurdistanê azad bikin û bikine yek, tehrîr û tewhîd. Û ême me digot otonomya, me digot federaliyet, me digot mafê kulturî, digot evane qewmiya bîdaî ne. Îro em federaliyetê û dewletê dixwazin, ê wan hetanî bes mafê kulturî dixwazin, dîs ji me re dibê ême Netewa bîdaî ne û ew Superman e. Û niha niha projeyê ENKSê li Rojavayê Kurdistanê ku dixwaze birêve bibe. Rojavayê Kurdistanê bi tevahî bajarên wê di bin êrîş û metirsiya DAIŞ'ê de ye. ENKSê jî PYD'ê nahêlê ENKSê were li wir kar bike. Çi proje hûn dikarin hûn dikarin bi şêweyekî ektîv li wir bikin, birêve bibin? Destê we heta çiqasî li wir desthilat e? Em xelk in. Em mewqif in. Xelk direvin mamoste. Baş e, mişkile nîne. Siyasetekê xelk direvin. Ji wê siyasetê direvin. Ême em dibêjin bi rastî eger ku Encumena Niştimaniya Kurdî êdî danekeve ji cadê, warê xwe wenda dike, warê xwe wenda dike ber ku xelk baz dibe, xelk dere. Yanî xelk tiştekî dixwazin xwe lê bigirin. Êdî sîqeta xelkê bi proja Kintona û kirtona û pêdê nayê. Heger ku sîqeta xelkê bi wan bihataya, wê li erdê xwe mabana. Heger ku sîqeta ehlê Kobanî bi rêveberiya Kobanî hebana, piştî ku Kobanî azad bû wê xelk vegeriyabana. Ê baş azad jî bû xelk venagere. Wextê DAIŞ êrîşî ser Kobanî kir wê xelk bi tivingê beramber DAIŞ sekinîba lê kes nesekinî. Êdî diyar e kes wan qebûl nakin, siyasetê wan qebûl nakin. Yanî bira serê xwe paçika mezin nekin. Ew bi esker hatine û bi eskerî xwe ferzî ser Kurdistana Sûrî kirine. Ême jî xelkekî kultur li ser meseleyê kulturî, li ser meseleyê nermayetî, li ser esasê eqilaniyet û me civaka xwe 70 salî wiro pêş biriye. Ev vanê zivir. Belê. Xişin yanî wilo bi hemeciyet hatin li ser me bi rastî yanî hemû planê me têk dane. Lê ne îlelebed wê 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 têk bidin. Libnan çiqas nerm bû, nazik bû, ew bû lê hingî şer hat ser hat ser rojekê rabû rahê sîleh û bergiriya xwe kir yanî. Yanî pisî got bixe quncikekî tarîk de û zorê lê bike wê êdî xwe bavê ser çavê te. Fe Kurdistana Sûriyê ew e. Miletekî merhela şoreşa kulturî derbas kiribû, miletekî xwe û ereb cuda dikir ji hevdu, miletekî tê gihiştibû mesela kurdî li her çar perçan çi ye, îtîcahatê siyasî di hereka kurdî giştik di çi ne, ê wilo amade bû, ne amade bû eskerî lê ew şoreşa Sûrî gihat hîna xwe amade dikir ji ezmanan PYD ji me re da bariya bi çek û teqemenî û xwe xist qelkê dewletê Wek dewletê beramber me rawestiya yanî dewletê xwe xist paş perdê û sîlahê xwe û dezgehê xwe û qeweta xwe da wan û xiste wecihê me. Ê baş e îca em ê nema em şerê dewletê dikin îca em ê şerê birakujiyê em ê bikin. Ê me pişta me jî herêm bû û mala Berzanî bûn PDK bû ewan jî got ê me me carekê birakujî kirî carek dî em nahêlin birakujiyê bikin rawestin. Wela me ji me jî rawestiyan. Û niha hûn ê çi bikin? Ne île ebedil abidîn yanî rojekê were. Belê yan niha Cinêv heye li pêşiyê lê vegera siyasî ya rêkeftina Duhokê ye. Niha hûn ê çi bikin mamoste? Yanî tiştê bê gavên bê çi ne ê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî? Hûn ê lev rûnên lev Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li ber kongira xwe sêyemîn e. Ev encûmen dibê fire bibe. Ev encûmen dibê temsîlekî baş tê de be. Ev encûmen dibê ev kewadirê xwe gişan biguhere. Got êdî bi rastî ev cesedê mirî dibê ku bigihare xelkekî alemekî bi xwe pispor bin, alemekî têgihiştî be. Genc bin, mêraniyek di wan hebe ku êrîşek were ser karibe dîfaa xwe bike. Yanî ev serkirdeyê me îro nikarin dîfaa xwe yê şexsî bikin ve dîfaa miletekî bikin. Fe ji ber vê yekê ENKSê dibê proja xwe hebe. Proja wê şari'a wê ye. Proja wê dibê wek ku ema 70 salî li dijî hikûmeta Sûrî me şer kiriye, şerê me şerekî aştiyane, şerê me şerekî feqafî, şerekî siyasî, em ê wilo dakevin şerê dijî PYD'ê emrelwaqe, de facto. Lê niha ne tenê PYD, DAIŞ bi serjêkirinê hatiye mentiqê. Nabe hûn vê siyasetê jî biguherin. Wextê ku em dakevin şerê û em beramber PYD'ê bi siyasî bisekinin, Wextê ku DAIŞ êrîşî me kir, wê çaxê me rahên sîlah jî. Em li PYD'ê nema dipirsin ka wê em ê hevdu bikujin ya em ê hevdu nekujin. Kengî gog êrîş hat ser welatê me, hat ser gundê me, hat ser şeref û namûsa min, ez ê nema êdî ez ê jê bipirsim. Ez û dikarim bi hev re şerê wê bikin yan no. Ez dibînim îro li Hesekê û ana exbar gotin hikûmet û DAIŞ şer dikin. Gelo ew peyeda me kanî? Ku çûn? Firiyan pisîka me xwar. Bi ku çû kî wan dibe, kî wan tîne, kî wan dileqîne, kî wan dibe ku kî wan tîne ku. Ew kî ne, ew çi ne? Bijardeyeke nû jî nizanim ketiye rojeva siyasî de dibêjin guftûgo li gel rejîmê. Hûn li vê yekê çawa diner? Anha ê di siyasetê de tiştekî memnû nîne. Di siyasetê ti xitûtê sor nîne. Ti siyasetê dike, ti fenê li mumkin dikî. Ti îro tu xwe diparêzî, tu miletê xwe diparêzî, tu qediya xwe diparêzî. Dibê ku tu bibînî çi riya baştir ji te re ew e tê wê bikî. Çi li mes berjewendiya te çi ye, ecenda te çi ye, ecenda te netewî ye, bo mesleheta Kurd e. Serok Barzanî hezar cara ji me re gotî. Ed mesleheta wê qewmî ku de be wê bikin. Ji min nepirsin. Got behs ya re bi behs ya re bikin, bi nîzam re bi nîzam re bikin, bi DAIŞ re bi ya bi DAIŞ re nîne ji xwe. Yanî eger mesleheta we bi kê re be Herin wê bikin. Bes dibê hûn mekasima têxin destê xwe. Nebin paşgoş xelkê re. Nebin ecendeş xelkê re. Nebin pirt gor ser pişta we derbas bin. Mafê xwe bistîne, bixe destê xwe û îtîfaq bike bê tirs. Meşrû e. Îro yek ji wana got Îtîlafa Sûriyê bi xwe jî dixwaze giftûgo li gel nîzamê dike yanî ba ew em bê me giftûgo bikin, me giftûgo bi kêr bikin. Wek Ustaz Hemîd got ma me bi cinar bikin. Ma li pêşa me dewletek heye. Ma her divê tu bi wê dewletê re bikî. Ma xutan bên hikûmetek guhastinawe. Yani hikûmet întîqaliyê. Ma ne her ew hikûmet dimîn. Yani win her êwe win destê xwe dihê win dibêjine îtîlafê. Çima ji îtîlafê re helal e mesele. Belê. Got guftûgo bi dewletê re bike û hikûmetek ew bike û got xuta em biha meselen daxwazê me Ê me wextan bên me guftûgo bi hikûmetê re bikin bes bi şirût. Şert çi? Îtîrafek destûrî bi Kurda bike ku Kurd hene. Nisba Kurda serê sedî 15 qebûl bike, zimanê Kurdî zimanekî fermî nas bike. Yanî destkewtekî wisa netewî bide me û destûrê xwe û ewê xwe û tewqîekê me re bike em ê pêr bikin. Bes bê wê em nakin. Yanî dibê ku me wextê Herêma Kurdistan bi Seddam Husên û Ehmed Hesen Bekir hikûmzatî tewqî kir 11 Adarê. Ma ne destkewtekî netewî bû. Piştî wê şoreş bû, giş tehcîr bû, şoreş şikest. Lê ma lê di 91 de dîs di hicra milyonî de ku Kurd îbade kirin, dîs Kurd çûn Bexdad tefawut bi Seddam re kirin. Lê her ew 11 Adarê esas ma. Yanî ême em bi hikûmetê re bi şûn de venagerin, wexta ku bil muqabil vê tefawudê Tiştek destkewtekî tarîxî bide bixe destê me de bo yekem car bi Sûriyê de îtîrafekî destûrî bi Kurda bike wek miletê duyemîn. Em musteed in herin giftugoyan di vî haletê de. Belê belê Doktor Kawa Ezîzî endamê Mekteba Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gelek spas tu bi me re amade bûyî.